Bînerên hêja em ji Qamişlo dest pê bikin. Îro di saetên seherê de li Qamişlo bûyereke teqînê pêk hat ku di encamê de dayikek û lawê xwe şehîd bûn. Ne law êşa dayika xwe ne jî dayikê êşa lawê xwe dît lê şêniyên bajarê Qamişlo û hema li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî xemgîniyeke mezin derket ku di encama vê teqîna du welatiyên li Qamişlo şehîd bûyîn de hema yekser piştî bûyerê jî hêzên asayîşê berê xwe dan cihê bûyerê û gotin êriş bi riya bombeyeke berê di erebeya wesayîta bi navê Van de hatiye bicihkirin û teqiya ye û her wiha asayîşê eşkere kir ew têkildarî bûyerê dest bi lêkolînê dikine. Ev wesayeta şewitî li taxa Enteriyê ya dikeve rojhilatî bajarê Qamişlo. Dema ku teqîn rû da, nûçegana me Cûdî Elî yekser berê xwe da cihê bûyerê. Di vê qurzîka heyî de erebe jî ji cureyê cîp bû. Weke hûn jî dibînin niha Ev cih tê paqijkirin. Di encama vê yekê de du sivîl ku du welatî şehîd bûn. Hejar Ednan Suleymanê 24 salî her wiha dayika Xalîde ya 40 salî şehîd bûn di vê bûyerê de û bi vî awayî bûyer pêk hat. Niha em dixwazin li vê derê nerîna dayik û şahideke bûyerê ku bi xwe jî li vê derê hazir bû bigirin. Ya dê kerem ke vê derê. Ya dê tu li vê derê bû çi çêbû? Ya dê em li malê rûniştî bûn. Dengê teqîniyê hat. Mala te li kur e? Mala min va yê li serê Zaboqê li min lê dî ye. Em dîrek baz dan şer'ê. Em baz dan şer'ê me nerî siyare û agir pê ketiye. Û cenazak jê pekiya yê hatî bûyê min lê di. Û peyrê îca milet kom bû, alem kom bûn û bi vî rengî bû. Di encama teqînê de jina bi navê Xalîde Mihemed Şerîf a 40 salî û lawê wê Hejar Ednan Silêman ê 24 salî şehîd bûn. Xelkê ku hatin cihê bûyerê gelekî bi hêrs bûn. Xwedê keça me bize em şixmene em jî ji gurmêniyê derketine me eşkiza em zulm û zora Erdogan ser me heye û hero hinek têne kuştin û piçkiya lazmana 16 dava 40 Kurda dikê nizanim. Îro dayikek şehîd bûye hûn ji bo vê çi dibêjin dayikeke 40 salî. Vêna dinya divê xerab bê li serê. Qîma me nayê serê guneha. Çima tebayê heye û kedayê heye 24 saeta girgirê wan e feqîra keda wa heye la feqîra. Weke tê diyarkirin ku ev teqîn di nava malê welatiyan de rû da. Her wekî Navenda Ragihandinê ya Hêzên Asayîşa Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê têkildarî teqînê daxuyaniyek nivîskî weşand. Li gorî daxuyaniyê erebeyeke Honda ji cureya Van li hemberî navenda Berîdê ya taxa Enteriyê teqiya. Di encamê de du welatiyên sivîl şehîd bûn. Asayîşê da zanîn ku teqîn di encama mayîneke di nava wesayîtê de hatibû bicihkirin pêk hat. Asayîşê di daxuyaniya xwe de anî ziman ku ji bo eşkerekirina sedemên teqînê wan dest bi lêpirsînên berfireh kirine.